Dem Partî ragihandiye ku Rêberê pkk Abdullah Ocalan gotiye pêvajo derbasî qonaxeke nû dibe. Şanda Dem Partî ya Îmreliyê piştî hevdîtina doh ya li gel Abdullah Ocalan got ku ew dê îro bi Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan re bicivin. Şandê diyar kir ku wan bi Ocalan re hevdîtineke berhemdar pêk aniye. Dem Partî dibêje di hevdîtina wan de Ocalan tekez kiriye ku pêvajo derbasî qonaxeke nû dibe. Wî aniye ziman ku pêngavên nû ji bo bi cih anîna pêdewîstiyên pêvajoyê berpirsayetiyê dixe ser milê her kesî, ser milê me hemûyan. Ocalan daye zanîn ku ew giringiyeke zêde dide hevdîtina ku dê endamên şandê bi Serokkomarê Tirkiyê re pêk bînin, got ku ev hevdîtin xwedî nirxekî dîrokî ye. Bi heman awayî wî destnîşan kir ku komîsyona ku dê li Parlamentoya Tirkiyê bê avakirin, dê di warê aştî û çareseriyê de roleke mezin bilîze. Dem Partî dibêje di dema hevdîtinê de agahiya wê yekê gehişte wan ku li ser axa Başûrê Kurdistanê ji ber jehrîbûna bi gaza mîtan leşkeran canê xwe ji dest dane. Vê bûyerê li cem Ocalan û li cem wan hemûyan bû sedema xemgîniyeke ji dil Bi vê bûneyê ew ji bo kesên ku canê xwe ji dest dane, rehmê dixwazin û sersaxiyê jî pêşkêşî malbat û kesûkarê wan dikin.